Zor spas, zor spas hevalê têja, hevalê birêz, hêvîdarim hîn hemî di baş bin, xwîşket min, dayîket min, birayet min, hîn hemî gelek bi xêr hatin. Hevalê têja babetê me ev şeve li ser du tewera ye. Tewerê êkê terora siyasî sala 95ê ye, tewerê duwê jî dê hêtin li ser wan 400 milyar dînarên hikûmeta Bexda berî sê roja bo hikûmeta herêmê virêkirîn, kanê çi bi serê wan 400 milyara hat. Dê bi hewe belge diyar keyn ka van talançiya çi li wan 400 milyara kirin. Her wisa dê li ser babetê profayl û birayê gemje ew ê danayne ser profaylet xwe di Facebookê de ku bo jî danayne ser û ji ber çi û kê gotiye û çawa ye. Her wisa dê li ser kongrey, kongrê, kongrê partî dê axivîn û çend babetekê dîke dê axivîn yê cuda cuda lê wek destpêkê em dê wek bigotî dê li ser terora siyasî axivîn li devera Behdîna wekî dizanin sala 1991 heta 2000ê zêdetir 330 û tiştek 334 tiştekê wisa ye mirov kur kiçên Kurda bi destê van talançiyayê hatine terorkirin. Me di gelek heleqê xwe de li ser we axift. Em dê li Ewroke beşê yekê ser we axivîn, beşê duwê dê çîne wan babetê min diyar kir. Her wisa ez dixwazim li vê re rohnkirinekê bidem ku heleqa çûyî li ser terora siyasî li ser babetê Doktor Beşîr hindek xeletî di nava de hatine kirinê. Hindek xeletî di nava de hatine kirinê. Ez naçar im wê dirust keme ve ji ber ku da ku zêdetir em gehîne rastiya me bi nivîsîn ya bi matê ez ê bi hewa bi lez ser de çim. Rûydana terorkirina Doktor Beşîr komelgeha Bêgova Doktor Beşîr kesekê lêhatî mirov dost û demokrat û dadperwer bû. Destpêkê Doktor Beşîr partî bû, mirovekê bi rewişt û karîger û piseng bû. Ji ber bêrewiştî û wan karê dirinde ew ê Fazil Mîranî dikirin nakokî di navbera Doktor Beşîr Fazil de Beşîr û Fazil de çêbûn. Piştî Doktor Beşîr xwe ji nav partî vekêşa û Doktor Beşîr peywendî bi Êketî Nîştimanî kir wekî kesekê êketî xwe ragihand. Doktor Beşîr bi emrê Fazil Mîranî wek sizadan hate veguhastin bo nexweşxana Komelgeha Bêgûva. Di wî demî de Feysel Selîm Taha Bilêcanî û bina mala xwe yekêtî bûn wêrê û mala Doktor Beşîrî jî di jûreka nexweşxanê ve bû nêzîkî mala Feysel Selîm Tahayî. Xwe gihande Doktor Beşîrî û gelek piştevanî Doktor Beşîrî dikir wek kesekê êketî. Piştî partî Feysel Selîm Taha Bilêcanî gujbekê parê qaneh kirî û zivrî di nav partî de birayê Feyselî Selîm Birayê Feysel Selîmî bi navê Hemze Selîm qaneh nebû bibît partî û biryar da ji bêgova derkevît û xwe bide çiyayî. Wî demî baweriya Doktor Beşîrî bes bi Hemze Selîmî dihat û gotê ez jî dê digel te ême çiyayî, belê Hemzeyî ji ber zarokên Doktorî Beşîrî çûna Doktor Beşîrî bo çiyayê red kir. Doktor Beşîr kir emanetê birayê xwe Feyselî û ew bi cemaetên xwe ve wekî êketî xwedan çiya. Piştî ku Feysel Selîm bi duristî zivirî gel partî êdî xwe ji Doktor Beşîr da paş, êdî têkelên wî li gel Doktor Beşîrî kêm bûn û heta geşte wê radeyê ku mala Doktor Beşîrî bi rex mala Feyselî ve di jûreka nexweşxanê ve bû, Feysel rabû Doktor Beşîr û jûra nexweşxanê derê xist û veguhast jûreka qutabxaneyê ya ji mala Feyselî dûr û di wî demî de mala rêveberê qutabxana Mamosta Îbrahîm Remezan Bêtkarî jî di wê qutabxaneyê ve bû bû zanîn. Mamosta Îbrahîm Remezan di esil de doskiye û xelkê gundê Benda ye û mirovê bedelbend ye û heta nûke jî rêveberê wê qutabxaneyê ye. Ew grûpê plana terorkirina Doktor Beşîrî Rêxistî êk Fazil Mîranî planderê serekî bû, Babekir Zêbarî bi hikmê hindê ku bi kujê Doktor Beşîr Beşîrî Nazil Murad Ebû Rîş zavayê Feysel Selîm ye û di esil da Zêbarî ye mirovê Babekir Zêbarî ye. Sê bedelbendî bi hikmê hindê ku mirov mirovê mamosta Îbrahîm Remezan ye û şaya tensîqê di navbera Nazil Miradî û mamosta Îbrahîmî de biketû bo terorkirina Doktor Beşîrî. Grûpê terorkirina Doktor Beşîrî êk, Nazil Mirad Belîcanî, Ebû Rîş, zavayê Feysal ye û di esil de zêbar ye û bi kujê serekî yê Doktor Beşîrî ye û nûke jî pileya emîd û nexwêndewar e jî. Bila Emîd ya hey wê û mirovekê nexwendewar e jî. Du mamosta Îbrahîm Remezan Bêdkarê di esl de doskî ye û xelkê gundê Bendaya û Bendaya mirovê bedel bendî ye heta nûke jî rêveberê qutabxaneyê ye. Hesen Avzkarî Berwarî di şerê birakujiya AKP û Partiyê de hate kuştin. Ubeyd Elî Nerimkî Guleyî jî di plana kuştina Doktor Beşîr de beşdar bû nûke piledarekê leşkerî ye. Feysel Selîm û kurê wî Sebah Feysel û birayî Mihemed Selîm jî kuştina Doktor berpirsar ji kuştina doktorî berpirsar in berpirsyar in ji ber ku her çunebî Doktor Beşîr hewiyaya û êminatî wan bî lew Êminatiyê wan bî û ew li ser kuştina Doktor Beşîrî dixemsar bûn û bê helwêst bûn. Eva me wek rohkirinek da birayê berêz birayê Têja ji ber ku me hindek nav li ser kuştina Doktor Beşîrî xelet gotbûn. Em naçar bûn dirist kein her çende bi devokê Sindiyayê nivîsî bûm şeka bi zehmet bû dirist bixwînim. Birayê Têja birayê berêz hîn gelek xêr hatin ser seran ser çavan bawerêt me şêr kin şêr kin şêr kin. Wek me gotî em dê beşê êkê li ser terora siyasî axivîn û kesê êkê bûme di vî babetî de Hecer Bamernî ye û kurê wî Elî Hecer Elî Bamernî. Teban Hecer Elî Hemîd Bamernî ji dayikbûna ji dayikbûna 1935 li Bamernê ji dayik bûye û kurê wî Elî Hecer Bamernî Dayikbûya sala 1965 ye. Li vêre em dihên destpêkê jiyana Hecer Elî Hemîd an Hecer Bamerî merûf Berniyas Hecer Bamerî dê behs keyn ka çi kar kiriye û çi kiriye û heta hatiye terorkirin destê çeteyên Barzanî de. Hecer sala 1960ê bûye pêşmerge li gel mefreza Sadiq Xerabeyî bûye, piştî wê bûye amir mefreze li Bamernê sala 1960ê heta 1970ê pêşmerge bûye. Sala 1972ê Sala 1970 dest ji pêşmergatiyê berdaye bi hindek egerên nav yê yê navxweyî xêzanî careka dî 1972 vegeriyaye bûye pêşmerge. 1977 piştî ajbetala 75ê mala xwe biriye û çûye Mîsil. 1977 li ser daxwaza partî ku Serkirdayetiya Partî namek bo virêkê de Mîsil, bi rêka Erîf Nasir Babkûrî û daxwazekî de dubare rêxistinê Partî li Mîsil damezrînî. Lewma 1977 bûye endamê lijna Mîsil û navê wî yê nihênî li wê rê Kûx bû. Navê wî Kûx bû. Sala 1982 heta 88ê karê siyasî yê berdewam kirî her çende 77ê yê bî bes 82ê hewla day ku karê jiyana xwe jî birêve be tiya malbata xwe jî xêzana xwe jî bi xwe ket karê miqawilata yê kirî li Mîsil û yê bi serkeftî bîye 82 heta 88 jî karê xwe yê siyasî berdewam bîye û çalakiyê wî gelekê teyt wî serdemî da li Mîsil û menteqa Mîsil da wek endamekê Partî Demokratî Kurdistan. Sala 1988ê Hecer Bamernî tête desteserkirin ji tara hikûmeta Iraqê ve û dikeve zîndanê ve bû neh heyva. Bû neh heyva û madekê giran didanine ser lê piştî neh heyva lêborîneka giştî yan efûeka giştî derdikevîtin û Hecer Bamernî tête azadkirin. Sala 1991ê wek her kurdekê bi şeref û bi namûs, wek her kesekî li deverê beşdariyeka berçav hebû wî û mirovêt wî di serheldana 91ê de, taybetî li bajarê Dihukê Hecer Bamernî li gel çend kesêt xwe û mirovêt xwe Wan kesa bû ew ê hêriş kirîne ser emna Dihukê. Li dîmayîka sala 1991ê hevalê têja, hevalê birêz Hecer Bamernî dema dîtî ku partî û ew pêşmergê wan û ew berpirsên wan ji Îranê hatîn û dest bi gerdeliyê û talanê kir û her çi tiştekê giring û yê baş di xestexana ve, di daîret belediyê ve, di cihê dî ve hemî. Havête ser Lûrya û Şefala û û ewîdya berev Îranê bir û birin firotin. Dilgiraniyeka mezin bû hejer ba me çêdibît û bêbaweriyeka mezin pê bo wî çêdibît ku ku ew xewn û ew hizret ew tê de ku Partî Demokratî Kurdistan hizbeke ya kurdayetiyê biket û ya li dîf mafê kurda digerîtin lê em dibînîn ya dest bi diziya û talanê kirî û kabila û kehreba û muhewîla ya dizî tu dibene Îranê difiroşin. Lewma dilsariyek çêbû û biryar da êdî li gel partî kar neket û rîte xwarê wek kesekê kasibkar karê xwe biketin û jiyana xwe bi rê ve bibet. Li vêre ev bi dilê partî nebû hewl dan gelek cara bi gazî ken û bang ken û ew ken lê ew danûstandinên partî li gel Hecer Bamerlî dikirin fayde neda û çi netîce nebûn ber ku Hecerî Şehîd Hecer gotê baweriya min êdî bi vê hizbê nema ew tiştê me bû kirî ew nebû ew a nûke em dibînîn dizî û talanî û bêserûberî. 94ê 95ê Hecer Bamernî li gel çend kesekê dî peywendiyeka nihênî gel hindek hêzên diyên siyasiyên Kurdistanî dirust diket wek guftûgû wek guftûgû çite li gel wan guftûgûyê diket ser rewşa Behdînan ser rewşa Kurdistanê di van peywendiya de Partî pê dihesiyêt û gazî diket û hereşên tund lê diket. Hecer bête ez mirovekî azad im, ez nûke ne partî me û her hizba li Kurdistanê hey mirovê azad e li gel kar biket yan pişte li gel ji ber ku hîn hemiyêt bin banê Perlemanê Kurdistanê be û di hikûmeta Kurdistanê de û çi qedexî nîne. Lê partî û Fazil Mîranî evê tiştî qebîl nakin ji ber ku heca Bamernî pêgehekê cemawerî hebûye li Bamernê û li wê menteqê kesekê berniyaz bûye, kesekê baş bûye, kesekê kurdperwer bûye, xelkê rêzeka mezin lê digirt. Lewma partiya neviyaye ku hecer ji partî derkevî tu biçite gel hizbeka dî. Vêrê biryarê den lijna emnî ewa pêkhatî ji Fazil yê jin dis, Qadirê jinkuj, Hemîdê dis û Ce'ferê Gençkuş ev çar kese dana vê ta dubare bêjme me Lijna Emnî 25 20 heyva heft 95ê biryarê den bi serperiştiya Fazilê Jindis û Qadirê Jinkuş û Hemîd Eliyê Dis û Ce'ferê Gençkuş biryarê den ku Hecerî teror ken û bikujin. 25ê heyva heft sala 1995ê mefrezek bi serperiştiya Az û Germavî diçine ser Hecer Bamernî û ji mala wî derê dixin. Ez dê nûke bi hewa çêroka çûna wa bêjim ji ber ku kesekê di parastinê de ew kes yê ku beşdar di girtina Hecerî de ev zanyariye dayne min, piştî min dîvçûn kirîn û ez lîv geriyayîn zanyariyê tu hemî dirist bûn, min got dê tu bişî va zanyariya deye min, tu nûke jî di parastinê dayî. Û tu hingî jî li gel parastinê bûyî. Bibûre nûke li gel parastinê yî, nûke di nav partî de bes nûke gel hingî gel parastinê bû. Û tî bawer bike hingî ez ê bê jin û bê zarok bûm. Lê nûke ez ê bi jin û zarok im. Wijdana min qet ya rehet nîne. Şev nîne ez bîra hindê nekem wextê me eve girtîn. Şev nîne ez bîra hindê nekem wextê hatîne kuştinê û rebî lê kirîn. Ev dîmene pêş çavet min naçin. Min gotê çawa bû? Got saet du nîvê şevê li parastina Dihukê sê tirumbêl. Sê tirumbêl, her tirumbêlekê sê kes tê de bi serperiştiya Az û Germavî, Azad Germavî ew nike berpirsê berpirsê parastina Dihukê êk ji wan tirumbêla Superaka 82 bû ya spî û megzimîneka Toyota eskerî û berazîliyeka sor. Bêjin em dûkê bi rê ketîn û berev ba Mernê çûn, berev mala Hecer ba Mernê çûn. Bêjtin wêrê Azû gel duwê dîma ji derve. Û em heft kesê dî çûyne jûr ve, berî em çîne jûr ve gotî Azî gote me, demê hîn digirin wî û kurê wî, wî û kurêt wî, du kurêt wî. Ez li para bigerin, hege hewa pare dîtin, para jî her bînin. Gotî em çûne jûr ve, heft miseleh û Hecerê rêniştî bû li gel eyalê xwe yê nivistî bûn, me ji xew rakirin û vekirine serê tiwara û ew her du kurêtî me girtin û em li para gerdê me pare nedîtin. Û di demê em derketîn me kirine trombêla da, destê tiwa gire dan û kelepçe kirin, ew du kurêtî wî kurê wî yê biçîk 17 sal bû, yê dî Elî ez bawer dikim meztir bû, 20 û tiştek sal bû. Dibêjîtin Azî gote me ka pare? Gotî me gotê me çi pare nedîtin, gotê esabî bû li me kire hewar. Elmuhîm dibêjin me ev her sêke birine parastina Dihokê. Gotî me her daxilî parastinê kirin û kabila û buksa û şeqa dest pê kir. Gotî qêriyet wan heta nika di guhet min de nederkevin. Ev ê ew ê parastinê bo min got. Gotî bêwijdaniyeka mezin bû bi taybetî kurê wî yê biçîk bû. Yê dî jî gotî hewariyet wa bûn helbet bêwijdanane eşkece dan. Wî demî midîrê parastina Dihukê Nêçîrvan Ehmed bû. Nêçîrvan Ehmed ez dêre dibêjime te kuştina wan ya di estoyê te de ji ber ku te bi xwe di tehqîqê de te tezîb dayîn. Te kabilayê diqutayîn. Nêçîrvan Ehmed. Ev tişte nayne ji bîr kirin. Ya ji te ve berî seh sala çêbî ya berî 25 sala çêbî dihête ji bîr kirin û xelk çû kes behs naket. Te nezanî te nezanî dê rojek wekî ya evrû bi pirêka sosyal medya çine milet her kesekî ve û dê behsê cerîmê te keyn. Belê. Taban ew ê parastinê ew ê li gel wan çûyî çêrok hemî bi hûn vegera ve rastî karekî gelekê yê bêwijdanane bû wekirî beramber Hecerî, Hecer tenanet neviya partî bît. Neviya li gel siyaseta we kar biket. Bawerî pê nemaye. Ewan diya her kesekê ku bingehekê cebawerî heyî, xelkek wî binyasît, bikene ebdê xwe, bikene mesîn helgirêt xwe, wî jî hiştî xwe bikene diz û xaîn da kesên paqij te bînin di nav komelgeha kurdî de. Taban piştî neh roja eşkencedaneka berdewam li Hecerî û kurê wî Elî dikir lê kurê wî yê biçîk ez ê nika navê wî jî biavêjim kurê wî yê biçîk navê wî Melevan e. Melevan roja dîmayîkê quta bû bes wan re neh roja Elî kurê Hecerî û Hecer gelek eşkece dabûn. Piştî neh roja diben biryara Lijna Emniya Fazilê Jindis diben her duka remî dikin. Ew ê dibirîn remî kirîn navê wî jî biavêjim Reco Germavî Reco Germavî bi trombêleke Oldsmobile gel wê berazîliya sor gel çar pênc keseka dibene pişta bêsirê Silal bêjin ez bîra min nayê te wêrê besê wan wesif kirî. Wêrê hindek xanî kê teyn wekî dikanane Saddam Husênî ava kiribûn. Dikan kê evet evet biçîk li ser wê cada gotî me birine pişta wan dikana û Recoyî her du kes remî kirin û teror kirin. Piştî wê gote du hevalên me ew ê di Berazîliyê de kene sindoqê de û herin bene wî cihî gotiye pavêjne wêrê. Min pisyar jê kir ew cih kîrê bû gotî ez nizanim ji ber ku em netwêriyan pisyar ji kin ka birine kîrê. Reco germa bî. Yani ev ê çîrokê hevalê têja hevalê delal bi rastî gelek nexweş e. Ne mehkemek ne tiştek ne her roja wan eşkenceka mezin her du remî kirin. Her du remî kirin. Ewa zanî kîne qatilêt wan, Fazil, Fazilê ji diz, Qadirê jinkuj, Hemîdê diz û Caferê genckuj. Midîrê parastinê jî Nêçîrvan Ehmed bû û ew ê çûn ew girtîn az û germavî bû û ew ê remîn wa kirîn û her du teror kirîn rec û germavî bû. Reco! Ez zanim tu yê çi hal da. Recoyê germavî, az û germavî, ez zanim hînê çi hal da. Hemîd Elî! Hemîd Elî berî sê roja Telefonekê te hof nezanî ku hindekê li wara behsê min dikir bo yekî. Hemîd Elî ew ew mexzenê te çêkirîn bin erdî ew ê konkret miseleh ew te çi çêkirîne? Çar mexzenê çêkirîn çar mexzen konkret miseleh bin erdî ve û dê axa ve te ser û giyayê li ser çênît. Ew jî te qurtal nakin. Ew mexzen jî. Ez zanim te bû pare çêkirîn û çi tê ve û qa'a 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 taziya te jî erzaq kirî. Ji tirsa da, ji tirsa da. Taban Caferê Gençkuş yê tûşî histeryayê bî, haşxwe nemaye, nizanîn çi diket. Yanî ev berpirsyare ev ê destê wan dixîna xelkê de, ew ê gencê me kuştîn, kiçê me kuştîn, jinê kurd kuştîn, yê rewşeka nefsî ya gelek giran da. Piştî eşkerakirina va hemî tawana yê di bel hatîn newêrên êdî li malê xwe binvin. Tirseka mezin a kete dilî. Roja hewa dihêt, roja dadgahîkirina hewa dihêt. Dê kevne ber dadgeha gel. Teb'en melevan nekuşt kurê wî yê biçîk 17 salî bû melevanî piştî 74 72 rojan 15 10 1995 melevanî dibene asayîşa Sêmêlê û piştî yî bi sê roja ben tavêne ser cisrê sindûra cisrê sindûrê tavêne ser cisrê sindûrê li wêrê tavê ji newêrê yê bêserûber sê heyv çar heyv bû sijnê ve birsî ew êk li dibîte xudan bijîte ez kurê filan kesî me û dibene mala wan. Taban wextê Hecer girtî min gotî kurê wî Melevan jî digel girt û Elî jî digel girt. Hecer û kurê wî Elî hatine şehîdkirinê Melevan yê biçîk nekuşt. Serberzî bû şehîda, serşorî bû bikujet wan. Şehîd namirin, şehîd namirin. Ev e çîroka Hecer Bamerî bi me biha got. Hevalê têja hevalê berêz em dinike hêne kesekê dî bi navê Mihemed Simû Dûda Sindî Mihemed Simû Dûda Sindî ke kesekê navdar e. Mihemed Simû Dûda Sindî kesekê navdar e. Hevalê têja, hevalê berêz Mihemed Simûdûda Sindî. Keseke kurdperwer, ji maleka şoreşgêr, xebatker, berniyaz, Zaxo û li devera Sindiyan. Sala 1980 Mihemed Sindû ji layê hikûmeta Iraqê ve tête girtin û çend heyveka itminî tetwêrê ve, sicnê ve, piştî wê efwek derdikevît û tête berdan û li wêrê Mihemed Simû piştî heyamekî li Zaxo dibînît û biryarê didet çite di nav rêzê pêşmergeyî de. Demê çite di nav rêza pêşmergeyî de li wêrê hindek neyar û nehezêt wî şikêjê dibin, gumanê li ser danin, ew jî wan tuhma wan tiştan ya red bidiket, red diket û dibêjit ez ê bi efûyekê hatîme berdanê û tiştê wisa nîne. Li wê rê partî dibêjinê em dixwazî tu bi me çalakiyeka geleka mezin bikey wek taqîqkirinek bû kir. Ew jî daxwazê kir ku midîrê nahiyê Batufa bikujît. Mihemed Simû gel du kesa çin Mudînahiyê Batufa dikujin û gel du heresêt wî û çalakiyeka bi serkeftî diket û bi serbilindî tête çiyayê careka dî û li wêrê baweriyeka mezin bo xelkê menteqê bi wî çêdibît û partî rolekê mezin didetê û hêzekê didetê û serpiriştê hêzeka leşkerî bît li devera Sindiya. Gelek çalakiya daye beşdar bî, gelek şera daye beşdar bî. Dijî hikûmeta Be'es kesek bû, heta ser hestî dijî hikûmeta Be'es bû ji ber ku demê ew di zîndanê de nexweşiyek mezin dîtbûn, lewma însanek bû qet rehim bi we de nedibir. Sala 88 dibîte Enfal û diçîte berev Tirkî wek hemî xelkê devera Behdîna û aware dibît li wêrê. Sala 1991ê serhildan çêdibît, vedigerîte Zaxo û hêzeka leşkerî ya mezin çêdiket li devera Şeraniş û li Zaxo û rolekê mezin û berçav hedibîtin. Li wêrê helbet kêşe û muşkîlet wî li gel partî sala 91ê û 92ê û 93ê dest pê dikin. Ew jî ew dibêjite partî bi gelek vekirî. Gelek vekirî dibêjite partî ev parê hîn ji gumirka Îbrahîm Xelîl van gumirkê dî û li van erda we digirin û dibene Selaheddîn ez ne li gel im û xelkê me yê Zaxo, xelkê me yê Gulî û Sindî yê birsî di mala dixwe ve. Û dibêjitê Hîç nebît. Beşek bo xelkê hejar, xelkê feqîrê vê re, xelkê mihtac e. Ne ya meqûl e ev pare ji vê re biçît û xelkê vê deverê yê birsî bît. Bere xwe bidene helwêstê wî xelkê Zaxo. Baş bere xwe bidenê. Yanî ewî di salê nota de ev tişte qebîl nekir. Û ewî gehişte wê barê ku ev pare hîte dizînê. Ne bo xelkê ye. Ne bo xelkê Kurdistanê hemî ye. Ewî jî biryar da gote partî madem hîn di her diziya kin, di her vî pareyê talan kin bo xelkê ben, bo partî ben bene Selahedîn û Selareş. Ez jî dê mefreza danim, ez jî dê hidûdan danim, ez jî dê gumrikê wegirim. Ew pare ez jî wedigirim, ez dê bi eşkerayî dema xelkê feqîr. Û dema xelkê mezlûm, xelkê mihtac. Çend ciheka me fireze danan û parê gumrikê we girt û ew ê digel wî şahid in ku ew pare hemî dane xelkê hejar, hemî dane xelkê feqîr. Vêre kêşe mezin bû û gazî kirê ew bû biryar da ku ji nav partî derkevît. Gotî ez êdî partî nînim. Hewl dan îqnaê pê bikin gotê nexêr. Ez gel hewa nabim ji ber ku em ê li vêre çekê bi milê me ve, em ê heresiyê digirîn, em ê va raza dikeyn, em ê va sinora digirîn, em ê dikeyn heresiyê li Îbrahîm Xelîl dikeyn. Ev dahatê Îbrahîm Xelîl û ev pare yê çite Selah Reş û Selaheddîn û xelkê me yê birsî li vêre. Ez vî tiştî qebîl nakim û îstîqala xwe ji partî didet. Helbet Mihemed Simû kabrayekê leşkerî bû, eskerî bû. Çît bi xwe baregeha gil li cihê xwe datî Şerariş, li wêrê xelkê wêrê ye û hêza xwe ya eskeriya hey û gel çi layanan ye. Li wêrê 94ê de carekê partî bi tensîq gel mîta Tirkî baregayê wî qesif dikin û heft kesan jê şehîd dikin. Mîta Tirkî li wêrê. Bi tensîqê li gel partî heft kesa jê şehîd kirin. Piştî 94ê Mihemed Simo zanî rewşa wî ya di xeterê de ji ber ku partî bala xwe jê venakin. Ewî hêza xwe jî heyî. Mecbûr bû xwe bi hêzeka diya siyasî ve girêde. Hewl dan xwe bigihînte yekêtiyê. Partî bi vê çendê zanî û hereşê meztir lê kirin û gazî kirinê. Ewî hemî hereşê to red kirin û tiştê wan qebîl nekir. Got ev e sala 80 were ez partî lê min partiya tê nekiriye ku ez bihê bime pêşmerge û heresê gumirka û hîn wî parê bend bene ser reş. Û xelkê zax û sindî û gulî berê xwe bidenê û bibinin ji birsa de. Ev tişte qebîl nekirin. Li wê re Mesûd Barzanî biryarê dide ku Mihemed Simûdûda bikujin û bikujin. Sala 1995ê bi serpereştiya Fazil Mîranî yan Fazilê Jindis mefrezekê çêdikin bi serpereştiya Aç û Êçe efû biburin serpereştiya Aştî Koşerî Fazil Mîranî yan Fazilê Jindis biryarê dide ku mefrezekê teşkîl kin serpereştiya Aştî Koçer û kemînekê bû danin û bi hîlekê wesa ku wî bîne xarê ji trombêlê û li gel bavin û silavekê bikenê di rêkekê de dema ew tête xarê ew ê dî hemî bên tivenga lê birasînin û li wêrê bigirin. Li vêre kemîna wan ez dê nûke bihabêjim kemînek bû dana il mefreqa hîza hîza û mefreqa hîza hîzaya hîza bi xwe dest navê dirist nizanim il xartir derkarê mefrezek li hîza û dana li xartirî der hîza û li xartirî derkarê tu wê mefrezê da Ebû Enter dezgel hebû teban û Aşt û Koçer mefrezê bû li wêrê datinin û timbêla wî tirawestînin û ewlî Yani neçinê ku bikujin. Gel tavin tu yê çanê welhasil ew jî eminatiyê dide te wan ew bêrê li sîlehê lara dikin û çek dikin û digirin. Li wêrê aşt û koçer bilûka û bera dest û pêt wî dikêrît. Heta hindê jî ew çît şîtka aşt wê digirît bê te heyî bê wijdan heyî zalim. Min nezanî tu hindeyê zalimî. Li wêrê hindek bilê tivenga li dewlê vet wî diden û Teqrîben hema nekuşt li wêrê bes welê hat êdî ruh tê nema. Tavê ne di pişta pîkemekê de û dibene zaxul parastê li wêrê jî du gulla lê didin, du fîşeka lê didin û teror dikin. Ev e jî êk ji berhemêt şoreşa kurên Mela Mistefa ye. Qehremanê xwe bikujît. Ji ber ku qehremanê wan bawerî bi wan maye. Bi vî rengî 95ê şehîd bûn. Taban ew kesê Mihemed Simût niyasin ew kesê Mihemed Simût niyasin dizanin çi rewştekê bilind hebû. Dizanin çend heş feqîr dikir. İnsanek bû Her dem diviya nav hejara de bijît, nav xelkê besît de bijît. Tiştek bi xwe nediviya. Bo xelkê dewr û berê xwe diviya, bo zaxo diviya, bo sindiya diviya, bo gulya da, bo wê mintiqê diviya. Digot ev xêr û bereketê li Îbrahîm Xelîl tên, divêt em bêbeş nebîn, divêt xelkê me yê bêbeş nebît. Divêt em jî pê bijîn, beşek bo me jî bît. Û rastiye jî ev e, heqet e. Heta nûke ev e sih sal e rojane yê pîkemêt dolara tijî dikin il Îbrahîm Xelîl û xelkê Zaxoyê berê xwe dide tê. Xelkê Zaxoyê bê kehreb yê bê av, xelkê deverê hemî, Kurdistanê hemî yê Dihûkê. Çi wijdaneke ev e. Çawa çê dibît. Ev e jî Mihemed Simo bû ka çawa hate şehîdkirinê. Dubare dibêjin şehîd namirin, serşorî bû bikujit wî. Hevalê têja, hevalê birêz, xîşket min em dê nûke hêne haletekê dî ew jî Irfan Hirûriye. Irfan Hirûriye yan komkujiya Hirûriya 74. Sala 1995ê, 74 sala 1995ê Irfan Hirûrî jî ew jî êk ji endamê Partî Demokratê Kurdistan bû. Xebateka dîr û dirêj a hate nav partî de salê teştêya de lê mixabin dê bînîn ew jî 74 1995ê hate şehîdkirin. Elbet Zaytê Kivan vîdeoyekî hey, vîdeoyekî hazir kirî li ser jiyana wî. Lewma em gelek ser navîn û dê vê vîdeoyê pêşkêşî hewe keyn û kake Renç ew vîdeoya etwanî lê dey. Silav rêz dubare hevalê têja helbet ev jî wek ew vîdeo peycê kivan li ser wan hazir kiribû û belava kiribû me ew baştir dît ku em wê vîdeoyê lê bidin ku em ser bavî nên nûke em dê kesekî mêvankê bi navê Seyîd Zaxo ku kesek bû pêşmergeyekî kevin li nav şoreşa Kurdî de hevalê Rejden eger yê hazir bît tu daxil key dê spasiya te keyn. Kak Rejder eger yê hazir bîtin. Helbet komkujiya ya Irfan Hirûrî wan planekê partî bû, planekê partî bû ku wekirî diviya Hirûriya û mirovet Irfanî wan bi giş PKK re berdet ku şerê wan biket ji ber ku piştî kuştina wan remiya wan ekser propagande kir û dîayet kir ku PKK yê dikuştîn û PKK yê dikuştîn neh kes kuştin zarok nav dabin heve dîtin zarok bûn jin bûn arpîçek li wê li rebî lê kiribû arpîçekî li sîngê wê dabû çi bû ewî lê da lê yê sihra vê şûlê betal kirî zarokekî 8 salî bin kuşa dayika bin kuşa dayika pê dayika xwe bû nemir masax ewî gul dengê wa wek hatîne hindav serê wan gotî behdênî taxiftin PKK nebûn gotî min dîtin jî hindeka pantorê kabû li ber bûn hindeka cilket me behdênî li ber bûn û cilket PKK li ber nebûn taban piştî partî hatine ser wan ew tam û meyt birin û ew kes bir ekser gote mirovê wa PKK ya PKK wekirî. Kak Seyîd Zaxoyê tu gelek xêr hatî. Ez dê bes vê gotina xwe dîmayî beyînim ew bû Kak Rejda nav dengê defin vet vet wêrê jî serçavet min. Kak Seyîd tu bi xêr hatî tu wek şahidek ser komkujiya Gelek sax bî. Silav û rêz bo te û bo hemî bîneranê te. Bo hemî kesekî gulê bitin û piştî hingê jî berê xwe biditê. Min viya piçekî ewlika ser Mehmed Simo hindek tiştî bêjim ji berî bêtegirtinê destê hikûmeta Iraqê de li sala 79ê. Belê. Sal 79ê Mehmed Simo gelek însanekî kurdperwer bî ji berî bête girtinê û berî biçe nav hêzê pêşmergeyê. Wî wextî di nav Zaxo de gelek fealiyet dikirin her wext dijî emn û istixbarata Iraqê rawesta. Haş me heye? Belê belê baş te kerem ke kerem ke. Deng Belê. Mehmed Simo mehlekê bî gotinê mehla Rikava hemî wexta fealiyetê xwe li wê rê dikirin ez êk ji hevalê dî bîm û bi rehmetî birayê min jî hevalê wî bî ew jî nemaye. Ev her ev her em gelek du mirovê dî jî li gel me hebîn. Ew her pênc mirove rastî me gelek şûl û fealiyet dikirin di Zaxo de hêj em wekî din jî neçûne nav hêzê pêşmergeyê. Piştî Mehmed Simo hingê hate girtinê te ev behsa bûyî nekir, hate girtinê û çend heyveka wextê mayî di hepsê de û biryar da biçit ji derve. Em pêk ve ji derve bîn em li leqayêk bîn lijna Zaxo bîn. Li lijna Zaxo vî wextî gelek li komartey bî, li komarte dikevitine pişta nêzîkî Heftanînê, menteqa nûke wekî dibêjin hêzêt gerîlle lê ne. Li wê menteqê û fealiyetê Mehmed Simo em mefrezek bîn rastî însanekî gelek hêja û zîrek bî û cüret bî. Fealiyetê gelek gelek mezin dikirin û li sala heştiyê 81ê yanî em êk ji wê mefrezê bîn yê me dişiya em bêne nav Zaxo de û biçîn û wekî dibêjin çalakiya bikîn. Belê belê kerem ke. Mixabin yanî wesa hêja wekî dibêjin destê Kurda her bête terorkirin û Mehmed Simo gelek nexweşiyê dîtîn ji berî hingê jî heta carekê ji deqayêk birin birine menteqa menteqa nêzîkî mekteb siyasiya partiyê viyan bibine wêrê tehqîqê li gel kirin rajan paşîka înane hepsa Lûlanê li wêrê hebs kirin. Belê. Li wêrê hebs kirin û piştî hingê ji hepsê revî rabî ji hepsê revî çû qesta Keçeleyê kir ji Keçeleyê re xwe xilas kir Keçele dikevitine misellesê hidûdê Iraqê û Îranê û Tirkiye li nav her sê parçeyê Kurdistanê li Bakur û Rojhelatî û li Başûrê. Mehmed Simo ev e êk wekî dibêjin fealiyetê wî bîn û carekê jî mefrezek me em çûyne di nav Zaxo de dîsa ve hindek şûl me kirin şehîdek jî me da bi navê Cemîl Bosalî li 12 milanê li pişt Kak Seyid eger tu bûme eger tu bûme zêde ser helwestê wî bavî helwestê wî bavî piştî serhildanê yani ewek me gotî ew sebeb me diyar kir tu çend dil gel me yek rayî. Ev ez ê çima di nav de bes ev min wî behsî kir pêş wekî dibêjin ji berî salê nota de ev e çi hindek tişt te pêşnîhat pê nekir min got pitir bû bînera diyar bikim Tamam doğru wextê me wextê me wextê me ne hindek ku em gelek dirêj kin. Em hez kin tu bû me serwî wê li xalê bavî memnûn te bî. Dê kurt kim. Piştî te behs kir her çend dubare nakim da wext wekî dibêjin ji dest neçit. Piştî wekî dibêjin ev wesaş nav partiyê derketî cida bî çû xwe hêza hêza yeketiyê vegir û quwetek çêkir navê quweta xwe kire ram bû û li ser pîkepê xwe jî nivîsî quwat ram bû. Û gelek fealiyet û tişt kirin rastî xwe nexiste bin tayê Fazil Mîranî ve û li desthelata partiyê ve wî şiklî ve û ji ber hindê ev e netîca wê bî wekî dijin xwe nexiste bin tayê wana ve ji ber hindê jî vî şiklî hate terorkirdin destê wana da ev e wekî bijin bi kurtiyek li ser hindê ez dê behs kim. Belê, belê. Zor spas, zor spas Seyid Seyid Zaxoyî destxweşiya te dike Seyid Zaxoyî helbet pêşmergekî kevin ku û jî spasî ve got ez ê amade me ku em bên beşdar bîn ser babetê keysê Mihemed Simo de. Spasiya wî dikem. Birayê têje birayê berêz xwişket min hêvîdarim babetê me şêr kin û ke dihêne ser Mamosta Qadir Xelîl Akreyî Mamosta Qadir Xelîl Akreyî sala 1966 ji dayik bûye. Sala 1995 hatiye terorkirin. Mamosta Qadir Xelîl mamostayê zimanê Îngilîzî bû li Akrê, însanekî rewşenbîr bû, însanek bû ne bes mamosta bû belku însanek bû heşq hunerî dikir, hunerdost bû, saz lê dida, stran digotin, telebet wî, qutabiyet wî, hevalet wî zor hece dikir ji ber ku ruheka sivik hebû, ruheka hunerî hebû ji bilî mamostayiyê. Kesek bû Însanek bû yê yê xweştivî, dev telebet xwe, dev hevalet xwe, dev mamostayet xwe. Bi rastî însanek bû yanî ku dibêjin di nav Akrê de wek rewşa Akrê bû. Ne bes mamosta bû belkî hevalê qutabiya jî bû. Gerek hecê dikir ev kese sala 1991 gel birayê xwe rêxraweka Fransî kar dikin li Zaxo. Lê helbet Ew kesê li warê xwe ewa kar dikir partiya daymen zext ser wa dikir ew dikirin ku ew jî bihên bo partî kar bikin yan diziya bo partî bikin erzaqî bo bînin yan çi bînin helbet mamosta Qadir ev tişte qet qebîl nekir û neyê razî bû li ser vî karî ji ber vê yekê jî ew birê xwe di wî rêxistinê hatine dîrê xistinê û partiya nehêla êdî li gel wê rêxistinê şûken ewa Fransî li Zaxo noto êkê. Piştî wê tête Akrê li Akrê jî bîte mamosta çend car hête girtin ji ber ku bîr û baretî bîr û baret azad bûn kesek bû hizra partî û eşaîrî ya partî qebîl nedikir û dij bû hewl da nav qutabiyet xwe da nav hevalê xwe da hizreka ya pêşkeftî ya çep ya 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 pêşeng Bo xelkê bêjît û bax bîtin û bawer pindê nebû ku biçît dît êkê wekî Qadir Qepaxî, Qadir Qeçaxî, Qadirê jinkuj bikevîtin. Qadir Qeçaxî gelek tehdîd lê kirin, gelek kirin. Lê ewî gayê xwe nedayê û got ez însanekî azad im û ez mamosta me û ez van tiştayê ew ê tu dibêjî qebîl nakim. Carekê cara kesekê dibêne Hecî Teqyedîn ke serok caş bû, gel mamosta Qadirî dikevîte minaqişekê Ew Hecî Teqedîn Caş partî bû. Piştî wê menaqişê Mamosta Qadirî dibene li Qêlwêrê ka lijneyeka çi ye û qutin û tezî bidin. Her wesa notosê Mamosta Qadir Bi tohmeta wî tohmetekê bû çêdikin ku tu PKK tu nêzîkî PKK digirin û dibene lijnê û eşkece diden û tehdîd dikin û hereşe dikin û berdene ve. Her wesa sala 1995 dubare mamosta Qadirî digirine ve. Bû çend maweyekî di sicnê ve têlin û hereşa lê dikin û tezîb diden û îhana wî dikin û dubare têde berdanê. Qadirê jinkuj û Kamîran Sindûrî hereşet mezin lê dikin û dîmahîkê car digirin bi tawanê ku te'dayan kiçekê kirî. Te'dayan kiçekê girî diben, eşkenceka mezin lê dikin. Yanî welê têt ku bijin ha evî ruha ji dest day. Bene xestexanê li wêrê îlac dikin. Ew mala ku Xudanet wê kiçê ku wan evî tuhmet xiste ser wî ku te'da li wê kiçê kirî çine polîsî, çine berê Kurdistanî, çine hemî erda dibêjin mamosta Qadir çi peywendî gel kiça me nîne û eva hîn dibêjin buxtan e û direw e û çi isl û esas bo nîne û rastiyek bo nîne. Piştî wê bi ser demekê dî ve biryarê diden ku mamostayî teror kirin. Berê xwe dene bînerê têjan, berê xwe dene mamosta Qadir Xelîl Akreyî. Ev ê hinde hîn bikujin. Mamostaya Îngilîziyê. Ev ê hinde hîn teror kin. Ev çi bêwijdan ye. Ev çi zulm e, ev çi zulm e. Çend gencê tosa hava kuştîne, çend gencê tosa hava teror kirîne. Ez pisyarê şewa dikim. Ev çend gencê tosa teror kirîne. Helbet rojeke ji roja mamostayê dubare digirine ve diben û berze dikin û heta nûke nizan ka cenazeyê wî li kîrê ye. Heta nûke nizan ka cenazeyê wî kîrê ye. Carekê cara Mesûd tête Akrê dayika wî xwîşka wî çire def Mesûdî xwe tavêne ber pêt wî. Da daxwazê jê bikin kanê baw û heva kurê me kuşt bes bêjne me ka li kîrê ye cenazeyê wî. Pasawanet Mesûdî dayika wî xwîşka wî dane ber pêhna û derê dixine ji derve. Heta nûke pelasya xwîşkeka wî ya şikestiye çênebiye yanî muşkîlê tên. Destekê dayika wî ji dikênin û têne mal. Destê şikestî û perasya şikestî. Pasewanê Mesûd Barzanî ev e kir beramber wan. Mixabin, mixabin. Ev e jî çêroka mamosta Qadir Xelîlî bû. Qadir Xelîl mixabin, mixabin. Nûke em dihêne çêroka kesekê dî ew ji her Akrê ye. Ew ji her Akrê ye. Silavet me bû Akrê, silav bû bajêrê Reûf Akreyî. Navê wî gencî ke mesîhî ye Edwer Xewşabe Îşû ye. Mawalîd 1971 e, xelkê gundê Bêlmend e, Bêlmend gundekê Nihle ye, helbet ev Edwere ev Edwere xelkê wî gund ye, ew çar pênc gundê mesîhiyan e li devera Nihle. Ew gund hemî nûke nemane destê Mesîhiya da. Axayê Zêbarî ew gund hemî pê dayne çûrkirinê û û yê bi xwe re kirîn. Ev edwere çite ber pezî, pez û heywanê teyn bete çiyay da çerin. Helbet tivengekê ji gel xwe dibe, tiveng jî li gel wî hey. Li gel xwe dibe da da xwe bê parêzîtin. Li vêre ferzindeyê Zêbarî, ferzinde kurê Xalid Mesûd Barzanî, kurên Mehmîd Axayê Zêbarî, neviyê Mehmîd Axayê Zêbarî sê heresê di xwe virê dikin û dibêjin de herin bo me çend heywaneka dizin. Ji ber ku dizîn pîşeya wa ye û Mesûd Barzanî jî di nav mala wa de mezin bî, ew jî fêrî diziya bî li wêrê. Sê sê heresê xwe virê dikine wî çiyayî di hindek pezan heywana ji vî bidizin. Ev jî pê dihesê di wêrê bide teqe û şer. Ev jî dîfa'ê ji dike. Ew tivenga milê xwe vekî da pezê xwe pê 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 hîmaye ket da xwe hîmaye ket. Nahelê ew bidizin. Teqe di navbeyna xwe de dikin. Edwer êk ji wan dikujît û êk ji wan jî birîndar diket. Ew ê siyet revît û têne têne dîwana ferzinde zêbarî dikene hewar û hella û dikene hewar dibêjin werin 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 fela em kuştîn û fela yehû kiriye he û li wêrê ev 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 ewî ya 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 eşayîrî tlif livînî di nav xelkê de û hêzeka mezin çê dikin da biçine edwerî biçine gundê wan ev ev xwe hesiyet ku dihênê dikete xar çi belmuhîm çi de polîsê akirê xwe teslîm kir bêt hal û qezî ev ev zatê xwe bi teslîm kirî ev tivenga min û hal û qezî ev av tiştê çêbî çi ser gundê wan gundê wan çûl dikin ew xelkê wêrê hemî derdikevin ew çar pênc gund hemî têne çûl kirinê polîs neşaye bi eşkera evî teslîmî wa biketin bêjne em dê rêkekê bînin ku çawa teslîmî hewa kein li wêrê bêjne bêjne Rizayê Zêbarî em dê edwerî tehwîlî mehkema Dihûkê kein bi rê ve ew roja em beyn hîn herne tirêkê da û tirmbêla polîsa bigirin û bînine derve wî. Helbet edwerê birayê me yê Mesîhî Bêjnê biryara day te bene mehkema Dihûkê û sicna Dihûkê ji Akrê derdikevîtin û ew çekdarêt wan yê Riza Zêbarî çin seyara polîsî dirawestînin û edwerî tîne derve û dibêjin bene gundê wan kesa ew ê ta tîne kuştinê, ew ê jî tîne kuştinê. Ib bivira berê xwe denê, eve şahid me yê teyîn. Evî gencî evî gencî ib bivira dikujin. Ib bivira dikujin. Bivira dikujin û tavine wêrê. Ji tirsa da gundê wan ew gundê dewrûber hemî çû dikin û çin û ferzinde û cemaetê xwe bi ser gundê wan de dayî. Ev ye pêk vejiyana Mesûd Barzanî, ev ye direwêt wan, ev ne direwêt Mesrûr Barzanî. Çar pênc gundê Mesîhiya çûl kirin. Evî dîfa ji xwe kiriye çûye ber pezê xwe. Tivega bilê xwe vekirî. Dizekî neviyê Mehmîd Axayê dizê kerdizê bizindiz. Hinde çekdara viretke di hinde heywanê tap dizin. Ev jî dîfa ji xwe diket, êk ji wan dikujit, êk ji wan birîndar diket. Polîs hema hengê li gel Rizayê diket û dibêne werin dê teslîmî hewa keyin. Ev ye qanûn, ev ye yasa. Eva hîn dikin beramber birayê me yê Êzidî û Mesîhî tawan e, cînûsayd e. Ferqa karê taw yê DAIŞ nîne. DAIŞ jî hemiya heman ev tiştê dikirîn beramber gelê Êzidî û birayê me yê Mesîhî. Çar pênc gundin hem yê çûr kirîn, hem yê bi wan em key bi xwe re kirîn. Eve jî çêroka Edwar Xewşaba bû. Di nûkehê ne du kesên dî yê ti Rêkanî, Rêkanî û Çemcî bi navê Mehsen Remezan Ebdullah û Haşim Mikaîl Çemcanî. Taban ev du kese Rêkanî ne. Ev rêka Helbet berî ez biçime ser ka çaroka wan evan du kesa Mihsin Remezan bavê wî Mihsinê Remezan Ebdullah kesekê navdar bû di nav rêkaniya de kesekê kurdperwer bû kesekê bû yê berniyaz bû xizmeta pêşmerge ya şoreşê gelekî kirî li Îranê bûn kes bûn yanî malbateke kurdperwer de hemî jana xwe ya li çiyayê birî hemî jana xwe di xizmeta şoreşê de birî Her zorvekê hey Mehsin û Haşim her du çi dibine Hizbullah. Ew Hizbullah ewa Îranê ewa sekreterê wê Edhem Barzanî pismamê Mesûd Barzanî. Çi ne gel Hizbullah hebet wêrê Kurdê me li Îranê gelek çi dibûne Hizbullah gel Edhem Barzanî hizba wî hebû heta 95 ez bar dikim 96ê bi safqeke pare li gel Mesûdî pêk hat û hizba xwe hel kir. Ev her du ke jî heta sala 1994ê Li gel Hizbullah bûn li Hacî Umran. Taban ev her duka bi rêka İsmail Çemcanî dibine Hizbullah. İsmail Çemcanî berî wat Hizbullah dabû. Ewa jî dibin ev her duk çine li gel heta 1994 li Hacî Umran li gel li gel Hizbullah dibin. Not û pênce destiş destiş ew dê berdan Hizbullah û çend zivrine têne şêlazê bi xulwara kesabetê dikin û şûle dikin. Hey şew hesterekê dikirît û bi xwe dara tîn difiroşin tişte wisa dikin da jiyana xwe ya rojane pê ve bin. Li wêrê du kesê teyn li şêlazê du kes hene Nêrweyî ne. Êk naveyî Muawiye Ebdurehman Nêrweyî yê duwê San'an Ebdullah Nêrweyî. Çine dev va her du kesa dibêjinê werin me hindek barê teyn. Şekire û rextê fîşekan e. Em dê beyne va gunda pişta cemcî bû bêjne bû PKK ne hîn bes bar helgirin hîn xwe dane xwe kirê ne yê me ne em jî gel ewe hîn. Gel wa çin û bar her du hêsirê xwe bar dikin û çin dema zivirînê dema zivirînê asayîş tê digir bin hewa ewa ewa tiştê bû PKK birîn. Bêjne ber alay em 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 ê bi kirê çûn, me me hêsirê xwe hebûn. Muhîm wan her du kal gele ew her du ket nêrweyî digirin bena Amêdiyê li jina asayîşa Amêdiyê. Helbet ew ê ku ticaret gel PKK dikir bi navê Muawiye Ebdurehman Nêrweyî, Serhan Ebdullah Nêrweyî ji ber ku nêrweyî na wasitê tên ew ê tên hatine berdan hatine azakirin. Ev her du ket rêkanê jî ev her du ket rêkanê jî hatine eşkencedan û tezîbdan. Tezîbeke wesra mezin her du li bin tezîbê jana xwe ji dest dan. Her du li bin tezîmê jiyana xwe dest dan. Gunaha ew bû herêk şiwa hêsterek hebû. Gel du kesa çin şekrê û rextê xaliyê ev ê cildê ev ê bi xwe ve dikin. Bene ben bû pekê bi xwe şo dikin bi xwe jîn. Ev wa gonde şêlazê ev şoleyê normal e hemî dikin. Tezîb den û her duka jî dikujin û tavêne ber derê cama Dêrelûkê. Helbet li wî serdemî Lijna Emnî ya Amêdiyê li wê menteqê ev kese bûn. Hez dikim navê te wan jî bêjim ku ew ên berpirs bi kuştina van her kesa. Ê Sindorî, du Sibhî Nêrweyî, sê Menaf Ertîsî, çar Misleh Nêrweyî, pênc Xazî Girgaşî. Ev pênce, ev pênce berpirsiyar in kuştina van her du genca. Du genc in ji malê hejar, du genc in Çi gunaha xwe nebiye? Çi gunaha xwe nebiye? Nûke jî hînê tîcaretê gel PKK dikin. Partî, Mesrûr Barzanî, bêj me deka kîne li menteqê bazirganê gel PKK dikin. Erzaqî bû diben, tişta bû diben, bûne milyoner gel wan. Eva çi kiriye? Eva çi kiribû? Nûke jî êk feqîrek tiştekî bo bedê girin. Dê kere asayîş ve dan û dê qutin, û dê tezîb dan. Bes ew bi xwe tîcaretê gel dikin. Ew bi xwe sîleh difiroşinê. Ew bi xwe hemî tiştê dikin. Mixabin tehdayeke mezin bû li van du gencê ti rêkanî hatiye kirinê. Tehdayeke mezin bû. Em zanîn zulmeka mezin a li ser rêkaniya, zulmeka mezin a li ser em zanîn em tewedgehîn destê binberiye. Destê binberiye Roja hewa ya nêzîk bît. Destê bin beriye dijme gencet me yê Tirêkanî roja hewa ya nêzîk bît. Hevalet hêja, hevalet berêz ev yek çîroka van her du kesa bû nûke dihêne helbet ya giring e ku em behs keyn mesela TNT ya Zaxo, TNT ya Zaxo jî her wesa sala 1995 de bû hedeseka geleka mezin bû Zaxo TNT peqandî her wesa peycek van peycek van rêportajeka geleka bi serûberiya çêkirî Rêportajeka geleka serûber çêkirî ser TNT ya Zaxo ez hêvîdar im hevalê têja peycek van like bikin ji ber ku rêportajê gelekê can û yê giringê çêkirîn û yê baş ez hêvîdar im hîn like bikin û ez hêvîdar im kak Rejne jî vîdyoya TNT ya Zaxo hazir ket û amade ket û pêşanî hewayê berêz bide. Wê Zaxo ji 95 eynî li ser destî partî û Tirkiye de. Na tezîbeka zêde haşa sebeqlî da haşa nînokê pêt wî yê kêşane. Her kesekê bê tezîb danê dê îhtîrafê yeke we nekirî ji dibêjin ê we kire. Seredavên TNTya Zaxo li kî ve ne? 27 ê Şibatê karesata xwînê li Zaxo. Hêşta dengê peqîna 27 ê Şibata 1995 ê di guhê gelê Zaxo de vedidet. Ew gava kelexên bi sedan kirêkar û boyaxçiyên zarok li ser cada sîka sîlahî û pareguhoran di nav xwîn û dolar û çekan de têkelî êk bûn. Peqîna êkem tirimbêla Berazîlî ya bomrêjkirî li Zaxo jiyana 94 welatiyên sivîl bi dawî îna û pitir ji 185 jî kêmendam bûn û birîndar bûn. Miletê Zaxo bûye beşek ji qurbaniyê şer û milmilana navbera partî û êketî piştî ku neşiyan hikûmeteka hevbeş pêk bînin. Herçende dest bi serdagirtina dahatê Gumirka Îbrahîm Xelîl ji aliyê partî ve yek ji egerên mezin bû li pal şerê kurdkujiyê, lê ji aliyekê dîtir Tirkiya hewl didan hevsarê partî di destê xwe de tund biket û ji bo vê yekê bi kevirekê du çîçik kirine armanc. Hem dirb li bazarê PKK de li başûrê Kurdistanê û hem jî agirê navbera partî û yeketiyê şaran. Bi pila êkê pkk gelek mifa ji sîka Zaxo ya pare û çekî wergirtibû. Çek dikirîbû şerê Tirkiya û pare jî li sîka Zaxo bû dihat ji Ewropa. Lewra hikûmeta Tirkiya diviya dirbekê li vê sîkê û pkk bide. Êketî jî li sinûrê Zaxo û Derkar wek herêmeka xweser û barega û çek û çekdar hebûn û li pişta wan jî li Şeranişa Heftenînê gerîlayên PKK barega û zavgeh û wargehên leşkerî hebûn. Partî ji wan ditirsiya lew li pîlangiriyekê digeriya bo lawazkirina herdukan. Li gorî pêzanîna berî bûyera peqîna Zaxo çendîn car medyaya Tirkiya dihatine sîkê û romal dikirin. Li pêzanînên ji dikandar û xelkî werdigirtin ka ev çeke bo kê çît û kî kirîn û firotinê pê diket. Bi çavsaxiya kesayetiyekî emniyê partî li Zaxo bi navê Sex. Brûsk Yildirim kadirekî hewalgiriya leşkeriya Tirkiye ye li welatê Nerwîc dimînî û di danpêdanên xwe de digel malperê Kurdistanpost gelek nihêniyên jêrperde li ser vê bûyerê aşkera diket ku wî bi xwe serpereştiya pişkek ji vê pîlanê dikir. Dibêjît Parastina Partî du kadirên xwe virê kirin baregayên hewalgiriya leşkeriya Tirkiya li Silopiyê bi navên Bilind Şefîq û Çiya Şefîq. Rêkeftin digel JÎTEM'ê bûn nehêlana bazarê çekî Ew ê di berjewendiya PKK'ê de ev kare bi hemahengiya her du dezgahan hat encamdan. Parastinî Partî bi emrê Nêçîrvan Barzanî ew çiya û bilind du biran zabitî parastin zabitî parastin Duhok in. Ewan yan nard bo Silopî li Silopî lege Erdal Paşa îctîmayan kir. Lege Erdal Paşa gotiye em bazara bazarê çekî Zaxo zererî heye bo Tirkiya û bo ême jî. Bo Tirkiya bo ême hez nakin em tiştek me nav bazarê Zaxo çek bifiroşe û tiştê ciwan niye. Bo Tirkiya PKK dê lê wê çeke kire. Ew çekeş dijî ew bekar dine ême ji pema naxweş e. Ewan wabizan partî wîstibû teqîneyekî biçike bêt. Kes nekujîyet bes alem bitirsê. Ne em zanî cêşî Tirkiye 500 kîlometre yeke na Barazî ye em ê. Belê. Gaw teqînawe Barazîyan hazir kir çiya bilind birdiyan a Barazîlya. Belê û tu çiya bilind êsa her dukiyan li Holanda pena Holanda pena cinsiyeyî Holanda yani. Belê. Cinsiye çünkü min dîtim me cihazî Hollandî dîtim cinsiye. Xwe xweyana dîwa. Ha xweyana min çend ca dîwa. Hatin li qapî Tirkiye hatin roştin dayman. Seriyana de hatin roştin. Êsta jî dêna re. Ewan ew seyreyan birdin lewê teqandiyan. Duay teqîna ku kirdiyane min koset koset li Sileymanî û Zaxorê kir. Li gorî pêzanînan Mîta Turk şevekê piştî fitara meha Remezanê ew Berazîlî înabû baregayê MCC li gereka Aşê Çemî li wê derê ji TNT'yê pir kiribû înabû sîka pare û çekî bi cih kir û bi kontrola rêka dûr peqand. Piştî vê bûyerê partî bi hevkariya MÎT'ê her du bira Bilind û Çiya Şefîq virêkirina Ewropa û nasnamê biyanî bû derexistin. Partî her zû hizrên xwe di plana tometbarkirina êketiyê de kiribû. Lewra her li ser gorê şehîdan Melayê bi nav û bangê partî Ehmed Şirnexî gazî kir. Ev e caşên 66ê ne, ev bûyer ev serê gelê Zaxoyî de. Demekî de hêşta çi lijne û lêkolîn li ser bûyerê nehatibûne çêkirin. Partî her êkser êketî bi vê rûdanê tometbar kir û Kosret Resûl bi plandarêjerê vê karê terorîstî tometbar kir. Bi danpêdana kesekî xelkê Zaxo bi navê Ehmed Saleh û kesûkarên wî dibêjin li jêr eşkencedanê di zîndanên partî ve danpêdan kiriye. Ebdulxaliq Babîrî ku wî demî berpirsê lijina partî bû li Zaxo, dest bi propaganda kirin dijî êketiyê û li baregayê xwe lafîtek helawîst bû. Wênê Celal Talabanî û Kosret Resûl digel bitlên meşrûbî û xwînê li ser nexşandibû. Ji aliyekê dî ve êketiyê ew tomet red kir û ragihand ev e senaryoyeka partî û parastinê ye ji encamê rêkeftina digel Tirkiya bo lawazkirina pêgehê êketî û PKK'ê. Lê her êk ji van du hizban tometên hevdu red kirin û heta niho ev keyse maye helawîstî. Zêdebarî rêkeftina stratejî di navbera her du aliyan. Tête gotin piştî peqînê jî ji bilî kenarên Tirkî rê nedidan kes wêneyên bûyerê bigirît û li derwaza gumrika aliyê Tirkiya rêgirî li tîma bisporiya nêvdewletî ya taybet bi komkujiyan kirin û Mîta Turk sê roja li ser sinor gîrû kirin. Heta paşmayên peqînê hemî paqij kirin. Li wî demî Nêçîrvan Barzanî serperiştiya badeka partî dikir li Behdîna û her êk ji Nêçîrvan Ehmed û Hemîd Elî û Ebdulxaliq Babîrî û Aştî Koçer û Ebû Enter û Ebû Zêro ji kesên herî nêzîkî wî bûn. Di sînaryoya partî de ku di ragihandina partî de belav kirin, çar kes hatine tometbarkirin bi cêbecêkirina peqîna Zaxo ku her çar alîgir û kadirên êketiyê bûn û xelkê derkar Ecem ku pêştir neyarên siyasî yên partî bûn û ji nêzîkên şehîd Sadiq Sindî bûn. Ew jî her êk ji Seîd Derkarî, Ehmed Salih û Elî Mûsa û Husên Resûl bûn. Êk ji pêşmergên Seîd Derkarî dibêjît demê peqîn çêbûyî, Seîd li derkarê bû, gote kesekê xwe ka here Zaxo bizane ew deng û peqîn çi bûye. Ev e wek belge li ser bêtawaniya navhatî. Ehmed Saleh li wî demî tirimbêleka barhelgir vê bû. Li devera Zaxo barê xwe vediguhast bo Duhokê û li nêzîk çepên Swaretîka dihête dorpêçkirin ji aliyê mefrezeka emnî ya partî û tirimbêla wî di bend jêrbarî de pirî TNT diken û senaryoyê wesa çêdiken ku li bere bihêt li Duhokê bipeqînît. Lê li ser şaşê kenalê partî Ehmed Saleh dibêjît ku wî çek û teqemenî bo Seîd Derkarî biriye bi merema karên terorî. Lê xêzana wî bo kenalê spêde aşkera diket piştî partî înaye ser televizyonê û bi darvekirinê sizaday wî seredana mêrê xwe kiriye li zîndanên partî li Duhokê û aşkera kiriye ew danpêdan bi zorî pê kirîne û eşkenceka gelek giran li ser hatiye kirin. Nînokê lingên wî kêşayne derê û ê xistîne ser bitlî û ava sar pê de kirîne. Mal û milkê wî jî hemî dest bi ser de kirîne. Ehmed Saleh niha jî di zîndana Zirka ve ye. Ne dihête berdanê, ne dihête sêdaredan. Dî gotinên hevjîna wî, ew hakimê ew siza dayî, Salim Koremarkî li demê êşa giran girtibû, gotî ew mirovekê bê tawan e û me xedre lê kiriye. Navhatî çendîn cara daxwaza dadgeheka bêlayen kiriye ku dişê bêtawaniya xwe biselminît û sizadana xwe bi senaryo dizanî. Ji aliyekî dî ve Seîd Ebdula Derkarî ku wî demî berpirsê leşkeriyê Melbendê çarê Yeketiyê bû û tometbarê serekî li gorî dadgeha partî heyamekê digel 400 çekdaran çûye çiyay li nav baregayên pkk û piştî operasyona bi nav Pola ya artêşa Tirk gel partî mala wî hat talankirin. Lewra neçar bû reviye Silêmaniyê û çendîn car li çapemeniyan daxwaza dadgeheka bêlayen kiriye û ev plane bi senaryoya partî û mîta Tirkiye daye zanîn û gileyî ji her êk ji êketî û partî kiriye ku ew bûyne qurbaniyê pevçûn û rêkeftinên wan. Kosret Resûl ku partî bi nexşekêşê vê mergesatê dizanî, çendîn sal bû cêgirê Mesûd Barzanî bû wek cêgirê serokê herêmê û di niha de peywendiya wî partî xurt in. Piştî bûyerê kenalê Med TV yê pkk kesatiyê bi navê Kemal Koçer îna ser ekranê û dan pêdana ku teqîna Zaxo planeka hevbeşa jîtema Tirk û parastina partî bûye. Bo lêdana li pêgehê pkk û bi serpereştiya Haşim Remezan Koçer bi navdar bi Ebû Enter û Xerîb Akireyî û çend kesekên dî qurbanî tenê bo gelê Zaxo û herêk ji Êketî û Partî ku hevdu tometbar dikirin niha hev pişkên stratîjî ne. Fermana sêderadana Kosret Resûl ku li Perlemanê Kurdistanê yê Hewlêrê pişka partî derkeftibû li sala 1997 ê hatiye nixaftin û Seîd Derkarî zivrî ve Zaxo û Ehmed ji zîndanê ve maye û hêşta jî pênc zarokên wî çaverê qedera bavê xwe dikin. Çend mehek pê neçûn ser vî karê terorîstî û hewalgirî jî tema Tirk bi hevkarî digel partî operasyona bi navê Çelîk bo ser Derkarê encam da û leşkerê Tirk kete nav Zaxo û di encam de çendîn xelk girtin û binçavkirin û Derkar jî dagîr kir. Hevala Têja û ev rûydana dît çenda dilgiran e. Nêzîkî sed kesa şehîd, 200 300 kesa birîndar hemî bo hindê bû ku da êketiyê pêş çavet xelkê reş ket. Û nûke jî ew êketî birayet êkin û şirîke dizin. Rastî ka dilgiran bû gelek gelek. Birayê têja beşê êkê beşê êkê terora siyasî ev şeva xilas bû nûke dihêne hindek babetê diyê cûr ew cûr. Ez destxweşiyê li grûpê gotebêjê rêkan dikim. Grûpeke taze hatiye damezrandin. Navê wî grûpê gotebêjê rê.